Bajarvaniya Wanê bi merasimekê navenda Koordinasyona Felaketa a Konvekir û navê dildarê alîkariyê Doktor Asusi Miyazaki ku di Erteja Wêrankariya 2011 da li Wanê canê xwe ji dest dabû lê kir. Li ser navê malbata Miyazaki, seroka komala tîmên rizgarkirinê ya Japonyayê Konoko Ona Michel û cîgerê balyozê Japonyayê Tara Koji beşdar bû. Her wiha di nava beşdarvanan da hevseroka giştiya Partiya Wekîvî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları jî hebû. Hevbajarvana Wanê Neslihan Şedal got ku bajarê Wanê piştî Ertejê herî zêde bi piştgiriya civakî dîsa rabûye serpiyan û Miyazaki jî mînaka vê yekê bû. Ji bo tîmên ku ew ên dildarî hatin li vê derê xebitin em minnetdarin. Yek ji wan jî Miyazaki bû. Rêzdar Miyazaki li vê derê ji bo ku di nava gelan da piştgiriya alîkariyê mezin bibe li vê derê bû. Mixabin ew erthejiya duyemîn ya di Wanê hatiye jiyan kirin li vê derê de jiyana xwe dest da. Şedal got ku ev navend ne tenê ji bo koordinasyona li hember bûyerên felaketê hatiye avakirin, di heman demî da dê li vê navendê ji zaroka heya kesên temenmezin bibe navendek perwerdê ku ew dê çawa bikarin xwe li hember felaketan biparêzin. Em bêjin dersa herî ku mezin 2011 da ev erthejiya li Wanê hatiye jiyan kirin, di encama wê de hat kêfkirin. Ji ber ku ev kêmasî û nevesiyên wê çaxê ve jiyan kirê ya herî mezin bê koordinasyonsuz bû ev bêjin. Koordinasyonek di nava vê bajarê de tune bû ku em bêjin di hemberî bûyerên xwezayî tekoşîn û piştgiriyê mezin bike. Cîgerê balyozê Japonyayê Tara Koji keyfxweşiya xwe bo vekirina Akomê a bi navê Miyazaki anî ziman û got ku dibe ku ev der bibe cihê parvekirina tecrübeyên gelê Japon û Tirkiyê. Mudaxaleya felaketan bi rastî jî şolek gelek profesyonel dixwaze û li vê derê ser felaketên perwerde dayîn jî gelek giring e. Em ji bo karanîna navê Miyazaki spasdarin. Demek dirêj e ku Japonya û Tirkiye di aliyê felaketan de hevkariyê hevdû dikin û gelek hevkariyên me bi bajarvaniyê re jî çêbûne. Dibe ku ev navend bo parvekirina tecrübeyên di demê felaketan de bibe cihek giring. Piştî vekirina Akomê beşdarvanan nava navendê geriyan û hunermend Serdar Canan jî stranên Kurdî û Japonî ve got. Hêjeyê bibirxistinê ku li bajarê Wanê di nava sû û pênc salan carekê da ertejek wêrankar pêk tê û di erteja 2011 da jî nêzî 644 kesan canê xwe ji dest dabû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.